Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Kenge ayetek nazil bibe. Dema mirov li odaya bendewariye ya mezin anjî li cî û qadên servekirî ya bi vî rengî li hev kom dibin, bi piranî menzereyek yeknasek yanî bêdengiyek heye. Kiye û fikrê wan çine qet ne diyar û eşkere ye. Fikrê wan hebe jî ew hewce nakin ku eşkere bikin. Lê dema bûyer û hewadîsek li wir biqewime mirov bi kêmanî derbarê wê bûyerê de nêrînê xwetînin ziman û dest bi eşkerekirina nasname yanî fikrê xwe dikin. Yani aliyên xwe diyar û eşkere dikin û ji hev vediqetin. Hinek kes sefê xwe bi dijwarî û şidayî bi zelal eşkere dikin. Hinek kesê din jî xwe bi awayê gewr eşkere dikin. Hinek kes qet ne hewcedarê vê yekê ne, lê di dawiya dawîn de ev yek jî nasname û fikrek e. Di vê maneyê de Qur'an gelek caran sûretên însaniyetê dikşîne û dide pêşiya wan. û vê yekê bi hişmendiya kengê ayetek nazil bibe pêşkeşî me dike û nîşanê me dide ku em kî ne. Ji vanan a herî muhîm û girîng nazilbûna ayetên ku wê demê fermana cîhadê didin bû. Kengê ji Qur'anê sûreyek nazil bibe ji wan hinek munafiqan dibêjin vî sûreyî baweriya kê ji we zêde kir. Bibêje erê heçî ewên ku bawerî anînin îmana wan zêde kir û ew pê dilşad û kêfxweş dibin. Heçî ewên ku di dilê wan da nexweşî heye vê sûreyê kufr û nîfaq li wan zêde kirin û ew ê li ser kafiriyê bimrin. Sûreya Tewbê ayeta 124 û 125. Dema ku ayetek a ku fermana cîhadê nazil bibe ne tenê kesên münafık dixurifin, her wiha münafıqên ku îmana wan qels û zeîf bûn jî dihêjiyan û dixurifin. Ewên ku bawerî û îman anîne dibêjin de bila derbarê ferzbûna cîhadê de sûreyek nazil bibana. Lê belê çi gava sûreyekî hukmê wê eşkere nazil bibe û tê de behsa cîhadê bêkirin, ewên ku di dilê wan de nexweşiya nîfaqê heye tu wan bibînî ku wekî nêrîna kesê ku bêhêşiya mirinê ew girtiye li te de nêrin. Sûreya Muhammed. Bêguman beriya ku hûn rastî mirinê nehatibûn we daxwaza mirinê dikir da ku hûn şehîd bibin. Vaye we mirin li ber çavan dît û şaş û matmanin. Sûreya Ali İmran. Bi taybetî münafık herî zêde ji nazilbûna ayetan ditirsiyan. Lewra tiştên ku di dilê xwe de vedişêrin û ji fikr û emelên ku nedixwestin tu kes bibîne derket derve. Yani dema ku ayetek de esra saadetê de nazil dibû mirov yekser ji hevdû dibûn. Ne hewce bû ku ev ayetek ji Qur'anê be. Dibe ku her bûyerek her pêşveçûnek ku însan bêçare bike ku nasname wan eşkere bibe. Ji ber ku îro ayetek nazil nabe her geşedanek a ku yekrengiye ji hevdû dike. Bûyer û hewadîsek muhîm a civakî û siyasî dikeve şuna ayeta her ku ayetek nazil dibe. Ez dibêjim ku ayetên nazilkirinê berdewam dikin û li benda me ku em ê çawa nasnameya xwe îbraz bikin. Em ê tercîhek çawa bikin. Em ê li kîjan cî safan bigirin. Bi silav û duayan.